Kir. Strana yekemîn behsa jina Kurd kir, behsa ez keçika mîdiya me. Strana yekemîn wê demê de bû yanê. Huner û stranên wî zû di nav gel de tê belavkirin û hezkirin. Hunermend Ednan Dilbirî ne tenê li Rojavayê Kurdistanê her wiha li tevahî Kurdistanê jî dihat naskirin û stranên wî li ser asta Kurdistanê belav bûne. Wek strana Efrîn hat û xuma xweş e ku bûye yek ji stranên sembolîk ên Efrînê. Ednan Dilbirîn neh albûm tomar kirine û gelek stranên folklorî vejandine. Efrîn hat û.